Dem baş zarokên xweşik, dem baş zarokên şêrîn. Ev dem û hemî demên we xweş be. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye gundê Parkê. Niha me derbasî nav gund bibin û mijara xeleka xwe yê vê heftiyê bi zarokê gund re parve bikin. Mijara xeleka me yê vê heftiyê jî li ser hunerê ye ji ber ku li vir saziyek hunerê heye û zarokên vî gundî bi hunera xwe navdar in. Ka werin em bi hev re derbasî nav zarokan bin û mijara xeleka xwe yê vê heftiyê bi wan re parve bikin. Merhaba. Erê. Navê te çi ye? Navê min Hevrîn e. Hevrîn, ma navê wê çi xweş e? Hevrîn kî bi navê xwe ji te kiriye? Pargînê. Pargîn li te kiriye. Emrê te çi qas e? 20 sal e. 20 sal, ew 20 in. Hê? Ka bê yek. Yek. Do. Du. Sê. Sê. Çar. Çar. Pênc. Pênc. Emrê te pênc sal ye ne? Emrê te çi qas e? Pênc sal. Pênc sal. Pargîn çi ye? Te ji min re negot. Pargîn navend e? Navend çi li wê navendê heye? Zarok diçin çi dikin? Tiştik nakin. Govend tune li wir. Stran tune ne. Ji pargîn hez dikê? Ka bi destê xwe çik çiqas? Yek, du, sê, çar, pênc. Pênc. Wek pênca ji pargîn hez dikê ne? Pargîn çi heye? Ê, xirat. Xirat wek çi hene? Wek cila ew. Cil hene lê? Temam û çi jî lê hene? Kiyas. Elwan hene? Elwan? Ma we hene? Hê? Elwan we hene? Ê me hene, ê we hene? Na. We dikin pisîk carê? Na. Pargîn ti carî ser wê we renga lê dikê? Ê we xiradê xwe ew anîne. Xiradê me? A me xiradê xwe anîne, ê we hene? Û we telewînê vide anîne? A telewînê we hene? Ê we tune ne? Ez telewînê xwe nadim te. Ê tu li min tu li min dê. Ez te dim û telewînê xwe bi xwe re bibim. Him? Hevalê te yî pargînê hene? Hevalê te kî ne? Ka navê wa bêj. Ez nizan. Tu navê hevalê xwe nas nakê? Hevalê te yî tu bi war dilîzê kî ne? Ez nizan. Ristika te çi xweşike kî ji te re çêkirî? Faris. Faris, Faris çawa çêkir? Ji min re kirî. Hê? Ji min re kirî. Ji te re kirî? Ez niha te bikim çi? Ez te bikim pisîk? Ser wê te çi deynim, çi telwîna lê kim? Na, bike kûçik. Te bikim kûçik? Çi re, çi telwîna li wecihê te kim? Kûçik. Erê, çi telwîna lê kim? Zer, O yê sor? vidê re. Yê wir jî ji te re deynim. Erê? Ha wê niha vidê re. Yê wir ji te re deynim. Temam, ez rûyê te çi telwîna lê kim? Zer, çi? O, spî. Spî? Zanî dengê kûçika derxî. Ê, ka dengê wa derx? Hû, hû. Pisîka. Miyaw. Û berxika. Me. Me, tu hiş kê ji wa dikê? Tu hiş kûçika gelkî dikê? Naxwe? Pisîk. Tu hiş pisîka dikê? Pisîkê te hene? Çend pisîkê te hene? Hevrîn te navê pisîkê xwe kirine çi? Min kirine pisîk. Te kirine pisîk? Canê strana bêjê. Ka ji min re stranekê bêjê. Zero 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 kanê ceway kanê cer Ji banî re te re mişkir cer. Kî ev strana xwe ji te fêr kiriye? Pargîn. Pargîn. Niha pargîn te temaşe dikê ne? Niha te ser televîzyonê pargîn bibînê. Ka ji zaroka re bêj bay. Bay. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Kefa. Kefa, kefa çike çike xweşik kefa emrê te çiqas e? Emrê min 12 ye. 12 salî. Kefa navê gundê we çi ye? Te gundê xwe ji bîr kir? Navê gundê we çi ye? Bestasîs. Bestasûs. Çî xweş di Bestasûs de heye? Heşînayî. Hê? Heşînayî. Şînkayî û çi jî? Û şîngayî. Hevalê te gelek di gund de hene. Çend hevalê te hene? Pênc. Pênc hevalê wê hene. Û gundê wê jî xweş e. Niha jî mijara me li ser hunerê ye ne? Tu ji hunerê hez dikê tu hez nakê? Hez dikim. Tu ji çi hunerê hez dikê? Ji dîlanê. Ji dîlanê, ji çi jî? Dengbêjî. Dengbêjî. Û nima. Hûn li ku derê fêr dibin? Fêrî dengbêjiyê, stran, dîlan dibin. Pargîn. Pargîn. Hûn li wê navendê fêr dibin, ne? Eh. Zarokê gund hemî diçin wir fêr dibin. Eh. Zarokê vî gundî taybet ji çi hez dikin? Dîlan gelkî, dengbêjî çi? Her du jî. Her du jî. Mamse wî dengbêjiyê kî ye? Hisên. Hisên. Mamse we çawa fêrî dengbêjiyê dike? Yanî destpêkê çi didê we? Wek cere cere welê. Temam. Min carekê dît gava ku mamstê we ders dida we, tiştek destê xwe çawa dikir? Welê. Ji bo çi welê dike? Ji ber dengê xweş bibe. Ji bo ku deng xweşik were çikirin ne? Tamam. Kefa ez pirsekê ji te bikim. Tu mezin bibê di nav hunerê de tu dixwaze bibê çi? Sînemager. Sînemager. Sînemager çi dikin? Disawirînin. Filma çêdikin. Ha, tu dixwaze tu mezin bibê tu filma çêkê ne? Tu filmekî ser gundê xwe çêkê. Ew zarokê gundê xwe ne? Tamam. Sefê çenda ye? Ya heft şeşa me. Ê şeşa? Ê şeşa. Tamam. Niha em bêjin dema ku navber bê hûn diçin pargîn ne û rojên ku dibistan jî hebin dema navbera we de hûn dirin. Em bêjin li dibistanê kêfa te herî behtir ji çir tê? Ji hevalên min re ders. Ji kîjan dersê gelkî tê? Ziman. Ziman. Çima ziman? Xweş e. Kêfa te ji ziman re tê ne? Tamam. Niha em bêjin kêfa te ziman re tê û tu diçê hunerê jî ne? Bandorê li hev nakin. Yanî meselen tu li dibistana xwe de lawaz nabê. Hê? Belê. Tu siz dibê? Pileyê te çiqas in elemetê te yanî sed in, not in, çiqas? Nizanim walla. Hê? Nizanim. Tu sedî nabê ti carî li dibistana xwe? Na. Hê? Tu çiqasî dibê? 70, 80, ne? Tamam. Her bijî ji te re. Em bêjin tu zarokê gundê xwe hûn çi lîska dilîzin? Tumêmê. Erê. Û bazdan wan dilîzin. Lîstika gelkî kêfa te jêr tê çi ye? Pîpê. Pîpê. Rengê herî tu behtir jê hez dikê çi ye? Sor. Fêkiyê herî kêfa te jêr tê? Şikola. Xwarina herî kêfa te jêr tê? Mehkero. Û çi jî çi pirsê ji te bikî? Ka sê renga ser hev kêfa te ji war tê ji min re bêj. Sor û pirtoqalî û zer. Temam niha te got em ji hunerê hez dikin ne? Te got ez ziman jî hez dikim û em kurd in cilê me yê kurdî jî hene ne? Lê taybet yê herêma koçera çawa ne? Weke çi? Yanî cilê we çi reng in? Zer in, sor in, her reng in. Her reng in ne? Temam. Ê ku dayikê te li xwe dikin, pîrka te li xwe dikê çi reng in? Ew jî her reng in. Ew jî her reng in. Ne rengê spî ne? Belê spî, reş. Temam. Her bijî saet xweş. Ya te xweştir. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Arjîn. Arjîn, Arjîn. Navê zarokê gundê we hemû li xweş in. Eh. Arjîn. Arjîn çi mana navê te ye? Yanî. Yanî çi? Niza. Niza. Tu çû malê ji dayika xwe bipirs ne? Bê mana navê min çi ye? Arjîn cilê te çi xweşik e? Dizanê rengê cilê te çi ne? Eh. Çi ne? Spî û gulê zerîn e. Tamam. Emrê te çiqas e Arjîn? Deh. 10 salî. Arjîn dibêjin zarokê vî gundî heme bi hunera xwe navdar in ne? Ji hunerê hez dikin. Tu ji hunerê hez dikî? Çi li gundê we heye ciyê hunerê? Ciyê huner. Hevala te got pargîn li gundê me heye ne? Pargîn. Çi jî? Pargîn e. Hûn pargîn çi dibînin? Em em çin pargîn. Erê. Em govendê wa dikin. Erê. Muzîkê dikin. Tamam. Tu çû pargîn? Tamam. Tu li wir çi fêr dibû? Em muzîkê wa. Tamam. Her roj hûn diçin yan? Na. Naxwe? Em îna û sebta wa da. Ha, dema dibistan hebe? Tune. Hûn înê û şemiyê dirin ne? Gava dibistan tune bê? Em çin, em sêşema û îna çin. Erê yanî rojê we zêdetir dibin ne? Tamam. Niha tu dibêjî ez diçûm pargîn. Tu di beşê muzîkê de bû? Dengê te xweş e? Tamam. Yala te ji me re stranekê bêje. Ka ji me re stranekê bêj. Hey narê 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 lê lê narê û hey narê û hey hey narê gewrê û jarê ava kunê gemarê lê lê narê û ava kunê gemarê gewrê û jarê xurê te xwarî fetarê lê lê narê xurê te xwarî fetarê gewrê û jarê navê nara min sîse lê lê narê Şiniya mala min sîse gewre û jarê Kimbera li piştê zîve lê lê narê û Kimbera li piştê zîve gewre û jarê Îda min iqbala te lê lê narê û Paşa ra bijî bidilîse gewre û jarê Îda min iqbala te lê lê narê Paşa ra bijî bidilîse gewre û jarê Navê nara min xoxe lê lê narê Jiniya mala min xoxe gewre û jarê Fîstan li bejnê çoxe lê lê narê Fîstan li bejnê çoxe gewre û jarê Îda min iqbala te lê lê narê û Paşa ra bij qereçoxe gewre û jarê. Her bijî ji te re ev strana wilo dirêj te çiqasî dê ezber kir? 4-5 roja de me. 4-5 roja te giş ezber kir ne? Her bijî ji te re kî te fêr kir ji mamostê te yî pargîn? Mamoste Hisên. Mamoste Hisên te fêr kir. Hûn ê dengbêjiyê pir in zarok yan hûn hindik in? Gelek in. Hûn gelek in. Hûn gelkî ji dengbêjiyê hez dikin yan ji çi? Dengbêjî. Dengbêjî her bijî ji te re. Zarokê herî dengî û xweş dengbêjiyê de kî ye? Hem xweş in. Dengê hemiya xweş e her bijî ji te re. Pirsekê di ji te bikim. Niha hûn wilo ji hunerê hez dikin ne? Hûn mezin bibin û di nav vê hunerê dixwazê bibê çi ê te? Bibin. Tu bê dengbêj, stranbêj çi? Dengbêj. Dengbêj her bijî ji te re. Pirsekê ji te bikim. Niha em bêjin zarok strana fêr dibe, dîlalê fêr dibe ne? Dayikê we ti carî ji wir çîroka dibêjin? Çi çîroka? Nizanim. He? Na çi dibêjin? Şengê û pengê ji wir dibêjin? Çi jî? Çi dî? Ew tenê dibêjin. Ew tenê ji wir dibêjin. Pîrka te? Hê çîrokê berê ji wir dibêjê? Wek çi çîroka? Hema çayî berê dibêjin. Tamam. Her bijî ji te re saet xweş. Ya te xweş tê. Merheba. Ehlen. Navê te çi ye? Ehmed. Ehmed, Ehmed çi lawikekî xweşik, çavê Ehmed çi xweşik in. Ehmed emrê te çi qas e? 12. 12 salî. Ehmed navê gundê we çi ye? Bestasus. Bestasus. Niha em li ku derê ne? Bestasus. Bestasus. Ka mala te Ehmed? Wahe. Ahwa mala te li wir e ne? Mala te tije dar in ne? Darê çi di mala te de hene? Yê tirya, yê hejîra, yê yê hinara, yê şêva. Erê, ev hemû di hewşa we de ne, ne? Tamam. Ehmed, devera herî tu di gundê xwe de jê hez dikê ku derê? Mel'eb. Mel'eb. Çima mel'eb? Ji ber xwe dilîzin. Çi lîska dilîzin? Goka piyan. Goka piyan. Goka piyan hûn çilo dilîzin? Em xwe dikin ferîq û ji xwe re dilîzin. Dikin ferîq û ji xwe re dilîzin. Ê te tu dibê çi? Em ez dibe haris. Te dibê haris. Gol te tên nayên? Tên. Çend gol? Şeş. Şeş gol. Hevalê te ji te aciz bin gava ku gol te tên hê? Na. Aciz nabin. Hûn çilo dilîzin? Em xwe dilîzin û gol dibe xwe dilîzin dîsa. Hûn dîsa lîstika xwe dikemlînin ne? Xwediyê topê yê herî em bêjin kêfa her kesî jêr tê ne? Çima? Ji ber ku topayî heye. Gava ku xwediyê topê dixeyîde çi dibe? Hê? Lîstik xera dibe ne? Tamam. Ehmed ez ê pirsekê ji te bikim. Niha keçika ji mir stran gotin, gotin em ji hunerê hez dikin. Tu ji stranbêjiyê hez dikî? Na. Kêfa te jêr nayê. Kêfa te ji çi re tê? Gokan. Goka tenê. Kêfa te ji gokê re tê û hevalê te jî kêfa wan ji hunerê re tê. Tu ti carî çûyê şahiyên hunerî? Na. Gava hinek strana dibêjin pêş te, tu çûyê guhdar dikiriye? Dengê kê xweş e gelkî di gund de? Hê? Ez nizanim. Tu nizanî, te kêfa te ji hunerê re nayê, ne? Tu mezin bê dixwazî bibê çi Ehmed? Gok, yê gokê. Tu bê le'be dipê. Kêfa te ji kîjan ferîqî tê gelkî? Rolando. Ronaldo, tu ji muşecînê wî ye, ne? Temam. Te her tim em bêjin tu li gokê temaşe dikê wilo. Tamam. Telefon ji zarokan re baş e ne baş e? Ne baş e. Çima ne baş e? Ji bo çavê wan. Ji bo çavê wan her bijî ji te re. Zarokê gundê we gelek in? E. Hûn bi hev re çi lîskê dilîzin ji xeyrî gokê? Ji bazdanê. Ji bazdanê jî hez dike. Kî yê herî xurt e gava baz dide? Gelek in. Gelek in. Kî bi ser dikefê? Hevalê min. Tu ti carî bi ser ketiye? Gava dûlo baz dihê. Kê. Kêm ne? Temam. Tu li dibistanê kêfa te ji çi re tê Ehmed? Gokê. Gokê. Ew jî dîsa gokê. Jiyana te hemû gok e. Her bijî Ehmed. Saet xweş. Ya te xweştir. Merheba. Merheba. Navê te çi ye? Mîtan. Mîtan, navê wê çi xweş e. Mîtan, tu mana navê xwe nas dikî? Çi ye? Yanî Mîtanî ne? Eh. Tamam. Mîtan emrê te çi qas e? Deh. Tu deh salî ye. Mîtan helke helk bi te ketibû û tu li westiyabû çi ku derê bi tê? Mel'ebê. Mel'ebê, tu li mel'ebê hûn çi dilîstin? Gogê. Ev cilê çi ne li te? Yê gogê. Yê gokê ne yê çi ferîqî ne? Yê riyal. Hê riyal in tu ji riyal hez dikî? Hê nexwe? Arjantînê. He tu ji wan hez dikî be ji xwe te cilê wan li xwe kirine ne? Temam hûn çend heb dilîzin hevalê te pir in? Eh. Tamam. Mîta niha li gundê we pargîn heye ne? Eh. Saziya hunerî heye tu ti carî çûyê de? Na. He? Kî diçûyê de hevalê te? Hevalê min Wan hinek jî çin hinek jî naçin. Erê bes kêfa wan bi giştî ji hunerê re tê ne? Ê te kêfa te çi strana wer tê? Hiş strana nake. Tu hiş strana nake, tu hiş çi dikê? Hiş gogê dike. Tu hiş gogê dikê. Lawik hemî hiş gogê dikin, keçik jî hiş hunerê dikin ne? Tu mezin bê tê bibê çi? Gog. Hê? Gogçî. Labê gokê? Tamam her bijî ji te re. Tu zanê gokê xweş bilîzê tu nizanê? Ez zanim. Hûn çend heb dilîzin? Dozdeh. Hûn dozdeh dilîzin? Yê herî jêhatî ji nav we kî ye Mîtan? Û He? Û Hûn hemû jêhatî ne? Tamam. Mîtan li dibistana xwe jêhatî ye ne jêhatî ye? Te îsal çiqas kom kiribû? Ka ji min re bêj. 82. 82? Te di civak û jiyan de çiqas biribû? Em zû de. Ê? Zû bidê nayê bîra te ne? Lê kêfa te ji çi tê? Ji ziman, civak, çi? Gogê. Hê? Gogê re. Gogê tenê. Çima gogê tenê? Hej gogê dike. He, tamam. Niha çi dilîzin zarok dû me de? Hêlanokê. Hêlanokê. Hûn jê re dibêjin hêlanok ne? Em bêjin hêlanokê gund dilîzin, em bêjin û bi dorê dilîzin yan çawa? Hûn ser şer dikin, ser şer nakin? Hinek jî şer şer dike, hinek jî şer nake. Gundê we de kêfa te ji çi tê gelkî? Gokê. He? Gokê. Dîsa gokê. Tamam û dara? Darê çi li cem we hene? Yê tiriya û yê zeytûna. Hûn ji gula hez dikin? Ji çandina gula? Yê me. Şînkayî hez dikê? Eh. Gulê we hene? Eh. Ji çi gula hez dikê û çi reng li cem we hene? Pirtiqalî. He, tamam. Ka tiştekî rengê sor bidime. Tiştekî ku rengê wê sor be. Gula sor. Gula sor. Tiştekî zer. Gula zer. Gula zer. Ma hemû gul tiştekî di bidime. Tiştekî rengê wê şîn. Tiştekî jor ka bine. Ezman? Eh. Ezman şîn e û av? Av jî şîn e. Av jî şîn e her bijî. Ka tiştekî navê fêkiyekî bidime ku tîpa destpêkê ha bê. Ya ewilkê? A. Her dem. He? Her dem. Ne nav navê fêkiyekî bidime. Ha. Te got niha darê wan hene. Hinar. Hinar her bijî ji te re. Tiştekî din jî tîpa ha. Tîpa ta. Te. Tirî. Tirî. Her bijî ji te re. Saet xweş Mîtan. Saeta te jî xweş. Merheba. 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 Navê te çi ye? Dilo. Dilo, ma dilo çi xweşik e. Dilo emrê te çiqas e? Şeş. Şeş ka şeşa bi destê xwe çêk dilo. He? Ka şeşa bi destê xwe çêk. Do. De bêj bêj pêr bêj. Yek. Yek. Ê. Do. Ê. Sê. Ê. Çar. Ê. Pênc. Pênc û çi? Ay pênc. Û şeş. Ne? Şeş. Emrê te çiqas e? Neh. Emrê te şeş bû niha şeş bû. Erê emrê min şeş e. Tamam şeş e. Dilo ez hatim tu zaroka we şert kir. We ser çi şert kir? Ez? Ah, te ser çi Lanoka ji xwe lîzine. Ah, û nê hêlanokê lîstibana îca te digot ez ê siwar bim. Kî qey kî di hêlanokê de bû? Ev Ehmed henene ez dibê vê henenoka vê de ez henenoka vê de bû. Û ce nadin te ji bo wilo te şert kir? Na. Naxwe hevalê te hene? E. Ka hevalê te çend in? Hevalê me şeş in neh. Şeş in neh in ka navê wan ji min bêj. Şeş in şeş neh 20 nost heşt. Dilo dizanî strana bêjê? Ka ji min stranekê bêj. Sehayane. De bêj. Sehayane sesyoye. Ê. Bêj bêj bêj. Sehayane sesyoye. Sehayane. Dîsa dîsa bêj. Sehayane Dengê te çi xweş e. sesyoye. Dilo dengê te çi xweş e. Ne dizanê strana bêjê. Eh. Tu mezin bê tê bê hunermend? Mm. Her bijî ji te re. Dilo ez pirsekê ji te bikim. Eh. Niha em bêjin hevalê te diçin pargînê ne? Mm. Tu pargînê nas dikî? Tu li wir çi dibir? Te fêrî çi dibû? Ez wê de hine nexweş xwe tevizînim. Erê tamam. Dilo Ha. tu hevalê xwe çi dilîzin? Ez hene ez hevalê xwe li hine nekulîzine. Erê berxikê we hene? Eh. Çend berxikê te hene? Ji xwe li min wa hine neko hene. Ha wa hinê ne ne? Çend in? Şeş in. Şeş in. Mero çi sûdê ji berxika digire? Şîr? Eh. Çi jî? O beç. He? Beç. Ew çi jî? O sava beç. Goştê wan ne? Çî wan ka bêj çî berxika em dixwin? Goşt? Goşt. Şîr? Şîr. Ê. O sava? Savar û berxik. Eh. Erê em di ber goşt re savarê çêdikin ne? Eh. Û çi jî? Xwarina herî cihê hez dikî kêfa te jîr tê çi ye dilo? Bes e. Dilo, kêfa te ji kîjan xwarinê ir tê? Guwakê danî ser wê de û dixwey te. Erê erê çi xwarin kêfa te ji çi re tê? Savarê re? Eh. Û ji çi re jî? Û goşt. Û goşt, tamam. Sihet xweş dilo. Efûn. Belê zarokên xweşik zarokên delal me demek gelekî xweş bi zarokê gundê Bestasûs re derbas kir. Anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heya xelekek di bimînin di xêr û xweşiyê de. Ka niha ji zarokar bêjin bi xatirê we. Xatirê we.